Bi rastî gelek hokar hene ku genc biçe derveyê welatê. Êk ji hemiya giringtir a aborî ye. Aborî nebûna karî, nebûna dadwerî, dadweriya civakî, nebûna dadweriya civakî çi ye? Wekî ez bînim ku ez wekî cîranê xwe nejîm. Ew jî mirov e û ez jî mirov im. Kewate dadperwerî bo damezrandinê, her wisa bo helênkarî, nebûna wastey, nebûna mihasisa, nebûna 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 yanî nedabînkirina hêlênkarî li kertê taybet û li kertê giştî û kertê hemereng. Her wisa îro em Rastî em rolî nadêne gencan, em gencî hisêb dikin hiştan zarok. Her wisa ne pişikdarîkirina gencan di prosîsa biryarê de zora giring e û piştguhavêjtin, tehmîşa gencan. Her wisa em îro dibînîn taban em ke rêkxirawa gencan în rastî yanî genc xwedan taqet e, xwedan yanî mewhîbet in. Yanî em hindek mewhîbeta li dev gencan dibînîn, em sersorman dibînîn. Me pêtivî ye em van mewhîban bidêne karî. Kewate me şiyan û hêz û mewhîba gencî nedaye şûlî. Eger em deyne şûlî pîte pê bikeyn, piştguh neavêjin, genc qesta derveyê welatî nake. Pitir ji 17, 18 salan e em kar dikin di biyavê gencan de. Me em şiyayne êk karê zor giring bo gencan bikin. Ew jî xwe berbijarkirin bo perlemanî, bo encûmenê parêzgehê berîkê 30 sal bûn, me kire 25 sal. Gel çend hin rêkxirawekî dî. Yanî 25 sal nû ke mafê gencî heye xwe xwe yanî xwe pawlerît, xwe pel xwe pelbijirît. Ev e destkefteka mezin de bo gencan. Her wisa me em hêvîdar în ji ji desthilatê ku 25 satê jî gencan bêxte biyavê yanî wê biyavî de ku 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 şarik mişarik bît piştikdariyê biket li li yani desthilatê de ku ku desthilat yani desthilata biryardanê hebit. Me em hêvîdar în. Her wekû ku çawa kûta heye ya afretan her wesa genc jî 25 satê bête yani ku ewî diket. Ew da sebaret data me amaje pê kir hîç datayek destê me de nîne. Ji ber ku ew ê çine derveyê welatî, ew ê vîzê werdigirin bi navê siyahetê û navê navê tenduristî werdigirin. Yani hîç datayek dest me de nîne. Belam ew data dest me de heye ku mînber û sosyal medya û her wisa hindek heval jî me hene dibêjin ev şev e li filan cihî hindek kes çûne derveyê welatî. Kewate genc qesta derveyî welatî biket. Li ser hikûmetê ew e, li ser desthilatê ew e, li ser civakê ew e, li ser li ser zankoyê hew e, li ser rêkxirawan hew e ku gencê gencî haydar bikin ku çûna derveyî welatî ne çareserî ye. Belku çareserî ew e ku mafên xwe bi dest xwe ve bînin û maf jî nahête nahête dan divê tu bi dest xwe ve bêxî. Wala pêş pêşbîniyê me dîf ragihandin û sosyal medya û her wisa çend kesên bi nav û deng li Twitter û sosyal medya înne xarê em bawer dikin yanî dîf wa datayan rojê 400 kes berev dereveyê welat çît û û me em haydarên jî li kesên nêzîkên me ku em dinasên jî ku xwe yanî yanî xwe amade dikin ku biçine derve jî û û ew ê çine derve jî hemî xwedan şiyan in, xwedan bawername ne, xwedan hizir û bîr in, xwedan yanî em em karîn vêre em şiyanê to hêzên wan vêre bi kar bînin dê em pitir mifayê jê bînin ji derveyê welatî. Bi rastî dest pêkirina çûna derveyê gencan bo derveyê welatî dest pê kir ev bîroke bo dest pê kir ewan rastî qeyranê yanî kartêkirineka qeyrana darayî ewa li herêmê kartêkirineka serekî li genca hate kirin. Xwe girt belkî çareser bît. Belam nedana mûçan jî bû mûçan nebûna mûçe yanî nedana pare nebûna parê li xêzanê de jî ke qeyran çêbû mûçe yanî dirav li xêzanê de namînît xêzan neşê temwîla gencî biket ev amareke darayî ye. Her wisa Ewî me amaje pê kir ku xwe girt gencî belkî çareser bît, belam ev qeyrana duê hat an ev mişkîla duê hat, arîşa duê hat ew jî korona. Korona hêşta barê we girantir kir. kir. Bêumêdtir kirin yanî. Yanî zanîn çi çarîser nîne yanî. Qeyran berdewam e, korona berdewam e, nebûna mûça û her wisa nebûna yanî xêzan nikarit gelek yanî gelek yanî pêdawîstî gencî dabîn ket neçarî bû çêbû ku qesta derve ket. Qesta derve jî ez wisa dibînim ku axirîn îlaca gencî ye bi te dervê welatî. Destpêkirina çûna derve êkşiwa egera ew bû ku vîza Tirkiyê hate dan û her wisa rêk xweş bûn ku biçine derveyê welat. Her wisa jî Tirkiya jî dest vê tiştî de heye yanî. Yanî ew jî rêxweşker e ku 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 gencê yanî da zextekê ser Ewropa çêket asankariya bû çêdiket. Û da ez melûmateke dijî deme te, zanyareke dijî deme te. Niho bi rêkirina şer'î Tirkiya qebîl nake gencê tu biçine derve. Belam qebîl dike gencên dewlatên dî biçine derveyê welatî. Berî çend rojekan me me raporteke têr û tesel egerên çûna gencan bo derveyê welatî û çareser me da derdestê Perlemanê Kurdistanê kir û her wisa em gerîşne xar û me çend gengeşe kir da ku haydar bin ku genc çiye derveyê welatî eve egerên û eve jî çareser.